ev ne dîmenê rabûna lehî û laserek ne jî baraneke dijwar e. Ev der gundê sêgirka ya li ser bajaroka Girêsîra ya bajarê Êlihê ku zevî û serayên wanên çandiniyê di binê avê de mane. Ji ber bilindbûna ava bendava germavê Ango Ilisuyê hemû berhemên çandiniya serayê di binê avê de riziyane. Gundiyan îsal nekarî 1 kîloyek ji berhemên xwe biçinin. Bi qasî 600 trilyon zirar kirine. Piştî bilindbûna avê ya ser erd tenê li gundê Sêgirgayê bi qasî 200 sera dibin avê de man ku piraniya wan serayan jî ji xiyar, firingî û îsatan pêk dihat. Herî kêm 4000 ton sebze di van serayan de hişk bûn. Ne tenê sebze bi vî avayê jiyana gundiyan jî dibin avê de man. Yek ji van gundiyên ku zirar kiriye jî İshan Sonmeze. Wî îsal 4 jê sera 30 donum firingî, xiyar, îsot û balîcanan daniye. Lê avê daye ser serayên wî û hemû sebzeyên wî di nava avê de hişk bûne. Tam 600 ton sebze û berhemên wî di nava avê de riziyaye. Ev îsal 4-5 salê me mesela çêkir ji xûna xwe, xweydana xwe, serayek û perêk û medana hevê me tev xizne demrê sera me 40 milyarî serê dolma serayê me kirîn serayê me vêga tev binê avê de ne. Em mexdûrin. Gundiyên Sêgirka bi qasî 100 salin li ser erdê xwe çandiniya sebze dikin. Ji ber ku gundên wan li ber çemê Dîcleyê ye, ava bendavê bandoreke xerab li wan kiriye. Heta niha tu zirareke wan ji aliyê dewletê ve nehatiye qerebûkirin û ne diyare dê qerebû bikin anna. Gerekî dewlet were vê derê destbavê ji vê derê heke got çikî bide bera biyan önce bide got em vê qirêdiyê bidin. Heke ne em zav zor durmê de ne. Erdê me serayê me ê gundiyayê me teva ketine bin avê. Gojima re bigota ê av were me di ne tenê îsal me zirarê xwe netkirin me deyî netkirin. Yani mal û xwîna xwe û canê xwe tefsî erd. Em jî wa serayê me wê ne wa bekî wa dît we çû darî wa meyzan serayê me te binê avê de ne. Em çaresizin yani ya. Em destê xwe erdix me ji xwedê ve kiriye. Gundiyên li Sêgirka ji wan gundên ku ji ber bendava germavê zirar dîtine tenê yek e. Heta niha ji Kerborana Mêrdînê heta Bismila Amedê 199 gund bi temamî di binê avê de mane û ev gund hemû hatine valakirin. Maşallah dekak Rûdaw Êlih.